Seîdê me sînorên dagirkere nas nekiriye. Seîdê me Kurdistanek yekpare hizir kiriye û bo azadî, rizgarî û serxwebûna wê Kurdistanê têkoşî. Îro şeş sal li ser şehîdbûna Pêşmerge Doktor Seîd Çirokaya ku bi Doktor Silêman dihate naskirin derbas dibin ku di encama teqîna mayîneke ji paşmayên DAIŞ'a teror jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Doktor Silêman Çirokaya di nav hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê de wek pisporekî bi karê pûçkirin û jinavbirina mayîn, TNT, û teqemeniyên çandî radibû. Bi sedan ji mayînên ku bi destê rêxistina DAIŞ ya terorîst hatibûn çandin ji nav birin û mil bi mil bi hêzên Pêşmerge re rênîşander bû. Doktor Silêman Çirokaya ku bi koka xwe ji Bakurê Kurdistanê ye, dema terorîstên DAIŞ'ê sala 2014 de êrişî Herêma Kurdistanê û hêzên Pêşmerge kiriye, weke erkekî niştîmanî ji cihê nişteciya xwe li Almanyayê berê xwe da Herêma Kurdistanê. Weke xwebexş di nava pêşmergeyan de cihê xwe girt û ji navbirina mayînan piştî derxistina terorîstan ji her bajar û xalekî xiste stûyê xwe. Di 26 Cotmeha 2016 de li gundê Tîzxirabê Mezin li Eniya Beşîqa dema li ser irkê xwe bû mayînek pê de teqiya. Di encamê de bi tundî birîndar bû, yekser bi balafirekê ji bo nexweşxaneya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hat veguhestin. Piştre ji bo nexweşxaneyên Almanya hate şandin da ku çareseriyên tenduristî jê re werine kirin. Lê ji ber birînên xwe di siyê heman mehê de çû ber dilovaniya Xwedê û şehîd bû. Şehîdê Pêşmerge Doktor Çirokaya ji dayikbûyê sala 1968 an e, ji gundê Çilkaniyê yê bi ser Bîgola Bakurê Kurdistanê ve ye, Hilgirê regiznameya Almanî bû, piştî termê wî bo Herêma Kurdistanê hate veguhestin, careke din bo bakurê welêt hate birin û di heştê çileyê de li zêdê xwe bi pêçandina Alê Kurdistanê bi merasîmeke hêja û mezin bi beşdariya partî û aliyên siyasî yên Kurdistanê her wiha bi hezaran ji şîniyên deverê bi xakê hate spartin.